Dergehê wê malê dihête vekirin ku ji 12 endamên vê xêzanê bi tenê ev keçe û birayê xwe mayne. Behsa yadgariyên beriya çend roja diketin ku vê jûrê ve ew bi hev re rûniştî bûn. Xwarina me wê rojê gelek ya xweş bû, em hemî dilxweş bûn, lê bavê min ji me hemiya keyfxweştir bû, nizanim tiştek naxê wî de hebû. Yê rişt bû hemû digel biçine ahengê. Lê çûn, 10 kes ji mala min çûn. Birayê min yê biçîk hez nedikir ew biçîte ahengê. Maleka dîndar herdem babê wan tizbîh dikêşan û lava dikirin. Încîl her li wî cihî ye demê babê wan xwandî û dumahîk roj ku ew xastiyên ahengeka xizmê xwe bûn li hola şehyanan li qeza Hemdaniyê. Wan nedizanî dê karesat bi serê wan hêt. عبدك وابن أمتك لقد حللت قيودي فلك أذبح ذبيحة الاعتراف. وكان عنده مسبحة معينة هسه هي ما موجودة يصلي بيها آه هي. Ewî tizbîhên taybet hebûn, ewî selewat pê dikirin, berdewam lava pê dikirin. Ev ne tizbîhên wî lê wê rojê nizanim zewqê wî gelekî xweş bû. Wasa hest kir dê çîte ahengê, lê bi rasta çû ahengê li esmanî digel hemûyan. عرس بالسماء وصارت أخذهم كلهم وراح. Destdana dayk û bab û xwişk û bira ji nîşkekê ve ku maleka pir û vala bît helbet karesateka mezin e. Lê Ezra Silêwe wekû jineka dîndar dibêjît ez şukurdarê Xudayê xwe me. Ezra Silîwe beşdarî qudasa miriyên xwe û gişt qurbaniyên karesata qereqoş dadiketin. Bi hev re lava dikin ku Xwedê wa birehmînît. حيث تحت العالم آمين آمين. Kesên karesat bi çavên xwe dîtîn û qurtal bûn dibêjin banê wê holê wekû baranê agir jê dibarî lewma gelek kes qurtal nebûn. بس كنا باب قريب علينا. Dergeh nêzîkî me bû, demê em derkeftîn qerebalixeka zor bû. Mirov ser êk dadikeftin. Gelek zehmet bû, agir wekû baranê bi ser me هذا dadihat. النار مثل المطر علينا. Karesata qereqoş gelek bûne qurban ji ber ku zêdetirî 1200 kesan di nava vê holê de bûn. Demê agir lêkeftî, lê Ezraê nedizanî rojekê 10 endamên malbata xwe dê ji dest detin û bi tenê wêne û pertûkên wan dê bo bine yadgarî. Kawa Umer Dengê Emrîka, Deşta Neynewa.